Xwedê û wext xelet hatiye xetim kirin. Naqosên dêran ker, minarek kin, doktrînên dekoltel xwe kirî evdal. Sarincên ji baranên derengmayî derengbarî hatibû damezrandin. Bi derbeke neşterê ya derinde şolî bûne. Barûyên ji evînên nükleerî di serdabên krîstalên rokoko hatibûn kemelandin. Qitîk qitîkî bûne. Ji xewnên bêxwedî xeyîdî me, pekiya me û hatime janya. Ji nalînên min re vokalîstiyê bike. Ji qewmê pezkûviyan re xew heram e. Pirtûka helbestê ya bi navê janya ji weşanên belkî hatibû weşandin. Yek ji pirtûkên helbestan ya herî zêde ku bala xwendevanan kişandiye janya ye. Ji 104 ropelan pêk tê û di îlona 2009 de çapa yekem hatibû weşandin. Şaîrê pirtûka janya Rênas Jiyan e. Rênas Jiyan yek ji wan helbestvanê Kurd yê modern ku xwedî pênûsekî gelek biqedir e. Di sala 1974 de li Qosera Mêrdînê li Bakurê Kurdistanê tê dinê. Ji bilî janya gelek pirtûkên wî hatine weşandin. Janya di nava helbest hezan de jî gelek navdar e.